Tirkiye heta niha sê operasyonên serbazî tenê li ser axa Rojavayê Kurdistanê encam dane. Di dema ku behsa derbaskirina operasyona esmanî bo zemînî tê kirin, bi germî behsa asayîkirina peywendiyên siyasî di navbera Enqere û Şamê bi navbeynkariya Rûsyê di rojevê de ye. Her çiqas heta niha Esed razî nebûye û dinyayeke şert û mercan havêtine pêşiya Tirkiyê ji bo asayîkirina van peywendiyan. Li vê derê dipirsim, peywendiyên Şam û Enqereyê di vê demê de pêşî hilbijartinên sala dahatiyên Tirkiyê mumkin e asayî bibin? Asayîbûna van peywendiyan li ser hesaba Rojavayê Kurdistanê nîne? Erê Rûsyê dikare çi rolekî bigêre ji bo parastina Kurdan jî weke neteweyekî li ser axa Sûriyê ku bi berdewamî Vladîmîr Putin behsa yeksanî û dadperwerî û mafên mirovî dike. Di navberê de ez ji Hêjayê Seyfeddîn Naslî Nebî pisporê peywendiyên navdewletî dipirsim. Hêjayê Seyfeddîn gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24 ji Enqereyê mêvanê me ye. Diyar e ku şert û mercên Şamê ji bo Enqereyê û asayîkirina van peywendiyan gelek giran in. Ji wan derketina temamî ji axa Sûriyê, Destberdan ji arîkariyên grûpên çekdarên opozisyonê li dijî hikûmeta Şamê. Bi re'ya te di vê demê de hema çi ne bi ev her du şertên henê mumkin e Erdogan qebûl biket? Belê. Şev baş ji bo we û ji bo hemû bînerên hêja. Bi rastî pirsa we yanî bi vî awayî em dikarin bersiv bidin. Belê. Dengê min deng dibe bawer e. Dengê min tê we? Belê belê dengê te tê kerem ke berdewam ke. Belê. Şert û mercê Tirkî bi rastî yanî yê ku Sûrî dayîne ber Tirkî gelekî giran in. Ji bo çi? Ji bo ev şertê ku dayîne ber Tirkî ji bo ku pêşveçûna têkiliya û guftugoya yanî şertê sebebê sedemê ku yanî em ê bêjin Tirkî berê xwe daye Sûrî û weke tu bêje herba di nava Sûrî de geş kiriye. Ew çi ye? Yanî dema pêşî de bi rastî Tirkî yanî nizanîbû ku yanî Kurdê hevqasî pêşkevin û hevqasî dinyayê yanî weke wê arîkariya wakê. Armanca Tirkî ew bû ku em ê bêjin Esad ji ser bênê xwar û hinek mixalifê li ser gotina xwe û li ser aliyê xwe bênê ser hukm di Sûrî de û bi wî awayî bandora xwe li wê dê zêde bike. Bi taybetî Tirkmenê li derdorê yanî ne bi qasî em ê bêjin Êraqê xurt lê belê dîsa çendek Tirkmen li wê dê ne dixwast ku bi rêya wa gotina yanî bandora xwe li ser Sûrî zêde ke. Lê belê piştî ku ev meselê IŞIDê ne li gor ne li ser daxwaz û berjewendiyê Tirkî pêşveçûn çêbû. Ji bo vê yekê Yekîtiya em ê bêjin Ewropa jî û û Rojavayê dinyayê yanê ji bo ku Kurda li ber xwe da êdî ji bilî Kurda ti kesê dî nedîtin ku li pêşberî DAIŞ'ê weke tu bêjî tekoşîneke gelekî xurt bidin. Hesabên diyar e hesabên Şam û Enqereyê li ser asayîkirina peywendiyan ji hev cuda ne. Em biçîne orta babetê. Bi reya te pêşî hilbijartinan armanca Erdogan çi ye bi asayîkirina peywendiyan digel Şamê di demekî de sala 2016 gava dest bi yekem operasyona bejayî ya xwe kirî li ser axa Rojavayê Kurdistanê Erdogan bi devê xwe got ez dê çim wî diktatorî li ser kursiya desthilatê rakem. Li xebereke Kurda heye dibêje li bêhna kebabê çû haşê hizûrê ser kizûra kera vebû. Vêce rewşa yanî polîtîka û berjewendiyê Tirkiyeyê jî bi vî awayî çêbûn li bi taybetî di nava Sûrî de. Yanî yanî wa digo em ê Esad li ser deynin û em pişt re em ê yanî li wa kesê ku li ser berjewendiyê me em ê êne hukm lê lê belê niha wilo çêbû êdî yanî ne dikare jê derkeve û ne dikare jê biqerê. Yanî ho dikê dê dimrê ho dikê bav dimrê. Ji bo vê yekê vêce dibêje tu çi bixwazî dibêje Esed îro. Yanî yanî hebûna Kurda li wê dê temamî xilas bike tu çi bixwazî ez ê weke te kim. Yanî hatiye vî hedî yanî ji bo yanî ser navê Tirkî mixabin. Yanî bê polîtîkayî û berjewendiyê şexsî însanê halo dikine di xusranê de. Baş e. Tirkiye bi raya te dê amade bîtin ji wan navçeyên ku di destê wan de ye. Mînak bêjim, li Rojavayê Kurdistanê Efrîn û Serêkanî û Girê Spî li Idlibê dê derbikeve? Îmkan tê de ye eva hinde sala kirî hema bê şert û merc berde û bêje Xuda hafîz. Niha nikare ji wade derkeve ji bo ku ew kesê ku Tirkî bi çek kirîn ji seda em dikarin bêjin hefteyê wa anîne wê herêmê. Yanî ji yanî hem Rûsya jî nedixwast ku li aliyê Îdlîbê wade bimînin û hem jî em ê bêjin rojavayê dinyayê jî nedixwast. Hêdî hêdî yanî ji bo ku em weke gotina Tirkî biha bêne dibêje wa kesê ku te bi çek kirîn û li ser tayê te Wa bikişîne deverê ku te gotî em ê beriya niha em ê weke deverê aşîtî em ê çêkin. Hemû ew kesê ku li ser berjewendiyê Tirkiyê hemû di wê herêmê de ne. Wexta ku ew herêm Sûrî bi dest kir em ê bêjin li ser navê Tirkiyê ez li ser navê Sûriyê ez bêjim pirsgirêka DAIŞ û pirsgirêka weke tu bêjî muxalifê çekdar seda 75 80 tê bi dawî Aha li vê xalê kivanekê bide min hêjayê Neslî Nebî. Te behsa tiştekî gelek hestiyar kir ku pêştir opozisyonê jî ev behs kiribû. Eger hat û Esed û Erdogan li hev bikin û peywendî asayî bibin, çarenivîsa van grûpên çekdarên Enqere piştevaniya wa dike dê çi bîtin? Erê, ev grûpên henên ku li Idlib û Serêkanî û Girêspî û derdorê nabine bala serê Tirkiyê, hêrişên berûvajî bû ser Tirkiyê serê wan naêşînin? Mesele ev e, tirsa Tirkî jî ev e. Tê ji bîra we wextê ku Tirkî yek du kesayetiyê va çekdaran yanî em ê bêjin gotin yanî destpêkê de got em ê guftugoya em ê çûnûhatina li gel Esadê bikin hingî me dît ku li Stenbolê li çend deverê Tirkî weke tu bêjê Ew ê daketina sikaka kolana derket yanî weka dibêjin li dijî vê pêşveçûna ha erebê muxalifê li Tirkî gotin ku eve we em firotin we hemû we warê me xira kir we mala me xira kir we em hemû bê cih û war kirin û vê nûka hûn li dijî berjewendiyê me hûn tişteka dî dikin ji bo vê yekê qîma me nayê ku hûn li gel Esedê çûn û hatina pêk bênin. Ji bo vê yekê wexta ku tişteke hal û pêşveçûnek li nav têkiliyê Tirkî û Esad de çêbibin, ev ji bo Tirkî jî yanê xaleka dî, xetereka dî derxê. Ew çekdar wê Tirkî bi ku ve bê? Wê ji bo Tirkî dîsa bine bela. Baş. Wê çaxê. Ji bo vê yekê yanê niha bi rastî rewşa Tirkî gelek baş e. Temam, Tirkiye ketiye navbera nal û bizmara di destê grûpên çekdar, nerazîbûnên Amerîka li ser vê operasyonê, Îran naxwaze, Esed naxwaze, lê Tirkiye bi biryar e li ser avakirina korîdora ewlehiyê bi kûrahiya 30 kîlometran. Îro ke jî gotin AK Partiyê ragihand ku ew qet rê naden çi dibe bila bibe, ji Xwakurkê heta digehîte Efrînê qaşo bi axiftinê wan, bi fikr û ramanê wan dewleteke terorê çê bibe. Wê çaxê tu bawerî Tirkiya van hemû rîskan derbas bike û vê operasyonê encam bide ya bejahî. Ev operasyon ji bo Tirkî man û neman e bi rastî. Yani ed wê qenaetê de me, ed wî fikrî de me wexta ku yani Tirkî bibînê Yani ez belkî yani Amerîka û dewlet Rûsya û dewletê dî ji bo Tirkî soz nabidin ji bo ku em bêjin 100% em nahêlin ji aliyê Rojava ve tu weke dibêjê em çi dibêjin bi kurmanciyê weke tu êrîş li aliyê te ve newin Weke weke dibêje xeteka xeteka yekîtiya navnetewî yeka parastinê weke navbera Qibrisê de Rûm nava navbera Tirk û Rûma de tişteka wilo pêk werê heker sozeka wilo ji Tirkî re bidin belkî Tirkî yanî tişteka halo qebûl bike lê belê ku tişteka halo newê qebûlkirin. Tirkî çi bibe wê bê wê wê vê operasyonê pêk êne ji bo ku ji bo Tirkî man û nemana ji bo Tirkî pirsge pêşveçûna pirsgirêka Kurdî ye ev jî ew ew nexweşî wê êne nava Tirkî xwe jî. Îro ne wên wê siba ên. Baş e hêjayê Seyfeddîn Neslî Nebî Pisporê Peywendiyên Navdewletî gelek spas bo te hêvîdar im careke din ku tu dibiye mêvanê min Kurdiya te hindekî baştir be heta ya dilê te rehettir derbikeve. Tu her hebî.